Bi rastî mixabin piştî qerara ku esarê mazotê bilind kirin û taban bi mazotê re jî gelek tişt wiha dibin yanî hezir çêkirin û bera hezir çêbe ji bo ku xelk duca çênebe û xelk dernekevin kolana û meşakil çênebin. Ana piştî ku van tehdîdatê Erdogan û ev tiştê ku çêd bid Kurdistana me a Xerbî de Kurdistana Sûrî bi rastî cê mixabiniyê û anaka di camiya de û bang dikin û derkevin bi hezara wê xelkê derxin kolana nabêjin û wella ev qedexe ye û korona pir bûye û rojê em yanî em dibînin bi deha yanî xort li wê dekê dimirin bi korona û tevûlo jî derdixin û sûretê Abdullah Ocalan çi dikin ke û ban Tirka dikin dema ke din Tirkiya û werin Werin derbasî Qamişlo bin, derbasî Kobanê bin, derbasî Rifat bin, bi rastî ev aya cê mixabiniyê ye.